Silav Ebas, gelek spas bo te. Bêguman senger û pêşmerge eve çendemîn sal e li nava Kurdistanê û li diasporayê bi taybet li welatên Ewropayê gelek çalakiyên hemahengiyê digel him dezgehên Kurdî û dezgehên Ewropî jî wekû peywendiyekê, networkekê ava kiriye. Xebat û têkoşîn û Canfidaiya pêşmergeyî bi cîhanê dite nasîn. Bi rêka pêşenga, bi rêka peyama aştiyê ya ku ji Fransayê dest pê kir, paşî Belcîka û careke dî Fransa û Holenda û ev roj jî Elmanya. Me divêt ji armanca vê bêtir ji berpirsê Dezgeha Senger û Pêşmerge birêz Semîr Nîzarî pirsyar kim. Silav bo te kak Semîr. Destpêkê karekî cuda ye li Elmanya hûn dikin, li Ewropa hûn dikin. Hevkarê me Ebas jî pirsyar kir, Armanc çi ye ku hûn li Ewropayê wisa tora xwe vedidin, hûn çi dikin bo pêşmergeyî? Xizmeta we ya xwebexş e bêguman, lê we divêt hûn çi peyamekê bigihînin? Evro em wekû Dezgayê Senger û Pêşmerge bi hevkariya Lijna Navça Dusseldorf ya Partî Demokratî Kurdistan we Navenda Revenda Kurdî meşiya pêşangayekê li dar xeyn. Di navê pêşangayê de ziyatır li 150 wênê pêşmergeyî li şerê terorîstên DAIŞ nimayîş bikeyn we her wiha filmekî dîkomentarî li jêr navnîşanê Pêşmergeyî Jiyan vegerand lêre bo mêvanê xwe erz bikeyn. Amanca me li nîşandana eva Wêna û her wiha evê filma dîkomentarî ew e ku peyama pêşmergeyî, peyama aştî û jiyanê ku parastina heme ayîn û netewe û pêkhate ku li Herêma Kurdistanê jîn ku ev rûke heta ev rûke pêşmerge di sengera bergiriyê de li bergiriyê diket li dijî tîroristan bi serokatiya cenabê Serok Barzanî li sengerên bergiriyê heta ev roj jî berdewam in. Di vê pêşangayê de cemawerekê zor yê berçav li heme çîn û twêj, li heme xelkî li li revenda Kurd we xelkê biyanî, mamostayê zankoyê gelek xelk amade bûbûn. Bi rastî bo me cihê fexr û şanaziyê bû û plan û armanca me ew e ku em dirêjeyî bi va çalakiyê xwe bideyn. Berî nûkeş li sala 2020 li Ferensa bi alîkariya nûneratiya me li Ferensa Rêzdar Doktor Elî Dolemerî û her wiha li Brûksel li paytexta Yeketiya Ewropa bi alîkariya nûneratiya hikûmetê Rêzdar Doktor Dilawer Aşgeyî û dîsan li Holanda bi alîkariya Lijna Navça Holanda û bi hevalê dike melbere ev plan û ev karê me bo xizmeta navê pêşmergeyî, dîroka pêşmergeyî bi rengekî baştir roj bi roj profesyoneltir li ser astekê pêşketîtir li ser astê Ewropa berdewam bikeyn û xewna me jî ew e ku li dahatî de li Amerîka û li Ustralya, li Rûsya, li welatên Erebî, li her cihekî bişên peyama pêşmergeyî, peyama cenabê Serok Barzanî ku peyama jiyan û aştî û biratiyê ye bigeynîne hemû dinyayê. Xêr bên. Xêr bên. Gelek spas birêz Semîr Nîzarî. Ebas min divê xaleke gelek giring di vê çalakiyê de bibêjim. Gelek Kurdên li diasporayê li Ewropayê dûrî Kurdistanê ne yanî salên dirêj in ev e yek. Du çînekî dî jî heye ew çînê ku li vê dê yan ji dayik bûye yan biçûkî hatiye vê rê li vê rê mezin bûye dûrî keş û hewa Kurdistanê ye yanî tenê pêşmerge hey jî heye di dengûbasa de yan jî Di hin çîrokê bav û kala de tê de gotin. Lê dema ku li vê rê tên navê pêşmergeyî dibînin û qurbaniyên pêşmerge û xebata pêşmergeyî û bi wan tê te şîrovekirin, ew ji nêzîk ve pêşmergeyî dinasin. Yanî heçku ku di nava Kurdistanê de û digel pêşmergeyî jiyan dikin. Ev jî gelek min têbînî kir çunke gelek ji mêvana kesên gencên nûhatî hebûn tê de û gelek ji wan jî bi rastî bala min kişandin ku çawa gencê wisa yê hatî Berê xwe bidê te pêşmergey. Belê Kawa Muhammed Emîn li bajêrê Bochum yê Elmanyayê.